Di sala 1976 de li gundê dirbesiya serb serêkaniya bajarê Rojava ji dayîk dibe. Li wirtxwînê û piştî qedandina perwerdeya xwe ya dibistanê, zanîngeha Şamê beşa arkeolojî qezenç dike. Hunermenda Kurd Mizgîn Tahîr lêbelê û li gel xwendina xwe bi muzîkê re eleqedar dibe û balîkariya mamosteyên xwe derbas dibe konservatwarê beşa operayê. Tahîr e ku yekem hunermenda Kurd e ku kilamam şêweya operayê dibêje, li Enqere paytexta Tirkiye bi deng û awaza xwe ji bo guhdarvanên xwe konsertek li derxist. Yani ez bixwe girêdanek tam dibînim di neqeba dengîbêjiyê û opera de ji ber li vê dekê çîrokeke şanoyeke kesin strane diyaloge dibîne di nava destanê de di nava destanê dengbêjiyê de heman tişt heye yani. Kilamên Hüseynê Farê, Ayşeşan, Meryem Xan, Şakiro û gelek dengbêjên din û stranên hunermendê İtalyanî operayê Giuseppe Verdi û yê İspanyolî Manuel Difa bandorek mezin ser hunermenda Kurd Mizgîn Tahîr kiriye. Ji loma jî hunermenda Kurd dema ku hasta muzîka Kurdî enha nirxand, diyar kir ku divê hunermend teqlîdan neke û bi kevneşopiyên xwe ve girêdayî bê. Asta muzika Kurdî mixabin yani di cê xwe maye yan baş veçûyê li gorî em qala wê dengbêjiya xwe xurt dikin wan stranê xwe geleriyê xurt dikin wa çi bêjim wêjeya xwe xurt dikin û em li stranê ana dinerin yani tişkî ne baş diyar dibe ku em nikanin derdê xwe wê xweşikbûna hanê bêjin. Guhdarvanan jî eleqeyek mezin nîşanî konsertê dan û hêst û ramanên xwe derbarê muzîka Mizgîn Tahîr de ji bo mikrofona Kurdistan 24 parve kirin. Mizgîn Tahîr hunermendek gelek hêja de hunera Kurdî de. Ez bi salan ve nas dikim. Li îro bû nisîv gaz bi çavê dinyayê bibînim. û ez gelek kevxweşim ku ez li vê derê me. Opera dinlemek ayrı. Gelekî kêfa min ji guhdarkirina muzîkên klasîk opera tê. Lêbelê li gel ku ez nizanim Kurdî, guhdarkirina operaya Kurdî hesteke cuda bû. Tahîr got ew amadehiya albûmeke nû dike û projeyeke wê heye ku li Kurdistanê bi orkestrayeke mezin re konsertekê li derbixe. Saîd Ozman, Kurdistan 24, Enqere. Derman çiye kes nizane bensiyon renge